Besam re dixwazin û em dibêjin şehîd Besam wê her sax bê dilê me de û em ti cawê em wî ji bîr nekin ku ew xwîna xwe ya pîroz erdê Kurdistanê pê av da û çû berevanî di ber me hemû kes ne di xwe dikir. Em sersaxiyê dîsa careke dî min ser ji malbata şehîd dixwazin ji xwe tev der dixwazin û rehma Xwedê lê bê. Xêrhatina çi însanekî li gerdê hazir bûyî bi taybetî encûmena Çelaxa û a Girkêlekî. Şehîdê xwe serbilind in. Ev şehîdê ku dara azadiyê bi xwîna xwe av dayî. Ev şehîdê gotî ji xwe dernanim bo sistem û zorê, divê serbilind biçim gorê, gava serbilind biçim goristan hê. Daneke tekûşer parêzvaniya xaka Kurdistan bikin gava gel kîja parçê Kurdistanê bê. Ew qehremanê ku îro berevaniyê dikin û xakê diparêzin miletekî xwedan maf a, xwedan welat a, xwedan xak a, ev xaka pîroz bi xwîna wa hatiye avdan. Ji ber vê jî îro piştî heşt sal Pakrewan Besam û her çar her sê hevalê wî diyê ge karîbûn xwîna xwe birjênin, em careke dî nûjen bikin. Wê tim bimînin dîroka miletekî netewakê de heta rêzgariya Kurdistan.